Belê guhdar û şopînerên mêje da ku em bêhtir li ser vê babetê rawestin, kiryar û binpêkirinên milîsên PD û ciwanên navê ciwanên şoreşger Rojavayê Kurdistanê, revandin û leşkerkirina zarokan da ku em bêhtir li ser van babetan rawestin me mêvandariya şirovekarê siyasî Kak Şêro Sû kiriye. Kak Şêro tu bi xêr hatî bultena Rîbaz News. Remezana pîroz li te û malbata te û hemî gelê Kurd jî pîroz dikin. Destpêkê de dixwazim vê pirsê bikim. Yanî berdewamiya revandin û leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê milîsên PYD'ê û faşîzm bi navê ciwanên şoreşger ve. Yanî berdewamiya vê diyardeyê di beramber bêdengiya rêxistin û civakên navdewletî ve ji aliyê ve wekû şirove û çawa şirove dikin. Belê Kak Elî roj baş bo te û karmendên Rêbaz û wek te got ez rojiya Remezanê li gelê Kurd û li te û li hemû kesên ku li me guhdar dike em pîroz dikin. Gelek spas. Belê mamoste pirsa te eno bêdengiya yanî dewletên nav netewî ew li ser vê metirsiya hanê ya li ser van karmendê ku zaroka direvînin ew dikin û xelkê me direvînin û her ji xwe tu zanî dinya ketî çi torê dê dinya bi şerê Rûsya da ketî dewletek mezin ev dinya giş lê bûyî yek dixwazin wêna hilweşînin li ser vê Kiryarê wê nî ew yanî êrîşa ku li ser Ukrayna kiriye, xelkê ji xwe re kirî karek û pê ewa xwe dikin gelek tiştin din yanî lawaz bûne nema lê dinerin. Evana jî ji xwe re van tiştan wek dibêje îstixlal dikin. Bi rastî evana ne tenê îstixlal dikin, evana ji berê de wiha ne, ji berê de ê reva zarokan e, ji berî 42 salan de Mejiyê xelkê me û zarokê me û xwendevanê me û textorê me û muhendisê me tu bala xwe bidê 42 salan de hevqas pere ji nav xelkê me radijênê bi dizî bi bi çi bi rokê ji roja me nedîtiyê însanek arîkarî bê kir kirine yek kirine textor ya muhendis ya li Ewropa bixwînî yan li gor partiyê me yî Kurdê Sûrî wê çaxê û heta roja îro jî Gorî ku gi feqîr û bê pere û bê bê tiştek her mehê yanî her salê partîk ji partiyên me sê çar kesên xwe dişandin Rûsya xwendinê, Okranya xwendinê, ev dewletên Ewropa Şerqî xwendinê bi menhet xwestin ji partiyên Kurdistanî mezin wek Partî Demokratî Kurdistan wek Yekîtî Niştiman ji wan dixwestin arîkarî û Yek di do xestê xwe bişînin xwendevanê bigînin Elmanya bigînin deverên din. Ê em tên li vana vedigerin vana rokî roja ne kesê me birine xwendina ne kesê me bi xwende kirine û ji roja roj dê textorê me û muhendîzê me ê got salek jêr mabû xelas kê, du sal jêr mabû xelas kê û her wiha hemû berê wan didan van çiya û van deveran kuştê bi kuştin didan. Li ser ino dinya dey nake dinya ana her kes bi bercewendiyê xwe daketiyê. Her kes bi şerê navnetewî daketî, şerê Rûsyayê daketî. Ji berê jî kesek yanî ji bo bercewendiyê xwe xelk cê xwe xera nakin wek dibêjin. Ji xelkê re a giring welata difiroşin yanî li gelek deveran me dît meselê Kerkûkê, meselê şoreşên Kurdî meselen dihatin firotin ji bo bercewendiya. Evana jî em nabêjin Kurd in ji ber tiştekî Kurdî di wan tune. Xelk dey nakin deverê Ji ber wekî din şixulê wan a bi wan dimeşe lê qelsbûn belkî ya hereka kurdî bî ya me bî yan kesin me gelek hene malbat in, xwendevan in, partî ne, kes in bêdeng mane xwe wan jî xwe kirî êsîrê van biryar û van kiryarên wan a û heta ana deng ji wan nayê. Kak Şêro ji 2019 ve rêkeftin heye yanî Virginia Gamba nûnera Netewên Yekgirtî li gel Mezlûm Kobanî wekû fermandarê Qesedê. Yanî ew rêkeftin îmze kiriye li ser rawestandina leşkerkirina zarokan. Li gorî Netewên Yekgirtî, li gorî zagonên navdewletî, li gorî prensîpan jî leşkerkirina zarokan Bi taybet yanî tawaneke şer e, yanî cerîme ye. Boçi heta niha rêgirî li vê diyardeya metirsîdar li van aliyên ku van zagona binpê dikin ji bo çi rêgirî li wan nayê kirin ji ber çi ev kesê ku zarokên kurdan direvînin nayên sizadan. Kak Elî ez spasiya te dikim yanî pirsin giring in xweş in lê lê ka wê kî yanî li hemberî vana bisekin evana. Rêzgirtinê hey ji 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 em nemzê xwe nagirin, ji toqiyayê xwe nagirin. Evana rokê ji roja yanî rêzgirtin ji kesekê re negirtine kak Elî. Yanî ana we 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 teqrîrik bela kiriye, ew rapora we bela kiriye û xelkê dibêjin çawa zarokê me çûne, yek dibêje ev îsal 20 sal in nizam çend sal e me deng ji zarokê me. Vana kengî rêzgirtin ji insanetiyê re girtine yan ji miletê Kurd re girtine. Evana sê çar hev ji malekê dibirin piştî 20 salan gog wan dişkeftan ya wan dikuştin bi tehmê xiyanetê wan tesfiyet kirin piştî wêna 20 sala dibê wela filan şehîd ketiye. Ocalan di zindana xwe de îtîraf dike di murafeayê xwe de dibêje me heya 17,000 insan me di nav xwe de tesfiye kiriye ka ew kesana kî ne kes kî kesê me li wan xwedî derketiye kî ji wan gotî ka ev ê ku kuştine Ocalan Bayiq li cîkî dibêje me niza çend hezar tesfiye kirine yanî hine Ocalan bi xwe dibêje him bi şaşî û him bi tehmê xiyanetê yanî vana kengî rêzgirtir ji xwîna miletê Kurd re girtiyê hetanî gogê em îro daxwaz dikin gog Mezlûm Ebdê tewqîa kiriye wele nizanim kê tewqîa kiriye wele bi beyanek derxistine wele di di eqdê re şîmaî çi danîne evana tenê dixwazin firset îstiqlal bibe tenê firset îstiqlal dikirine û ana hîn bêtir yanî gotinek Helebiya heyî dibêje ji ji a bêxwedî re bû dikana wê çêbû bû xişxişa miftê wê şer'a de em gêj kirine. Evana jî îro ro tu dibînî bûne desthilat ji ne tiştekî, ji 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 çolekê, ji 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 şikeftekê hatin li ser miletekî bi sê çar milyon bûn desthilat û bûn xwediyê pera, xwediyê petrolê û xwediyê nizanim çi. Evana dinyanedîtî, berê dinyanedîtî nî. Mebesta min kak Şêro aliyê Amerîkî ye. Aliyê Amerîkî bi îtîbar danûstandina wan bi Qesedê re heye. Yanî Qesedê Wekû aliyê leşkerî Rojavayê Kurdistanê, Amerîka wekû piştevan, wekû hevpeyman bi hev re di şerê DAIŞ'ê de. Mebesta min ew bû, Amerîka ji ber çi rêgiriyê li vê diyardeyê nakê? Amerîka li ji berjewendiyê xwe kak Elî. Ma Amerîka diketî şerê dinyayê de, şerê Rûsya ana dike. Bi elamî bê, bi leşkerî bê, bi çi bê, ketî hemberî Rûsya û Çînê û Îranê û evê din û evê din. Yanî Amerîka ne valayî gogê çar zarok ji vir çûn û çar zarok ji vir çûn wela hezar zarok yanî ji wan re ne valayî û ne jêr ne giring yanî berî ana min li ser ekranê we jî gotî û li ser televîzyona arkê jî me gotî Amerîka bi xwe yanî dîrokayê na tu vegerîne bi melyona zarok bi atom bombeyê wêna hatine şewitandin bi Yanî Amerîka ji wan re ne giring e ku çend zarok li vir çûn, çend dayik li vir giriyan û çend yanî Amerîka ne yanî tiştên jê re giringtir hene ji wilo pere jê re giring e, petrol jê re giring e, sîlah jê re giring e, gelek tiştên din hene jê re giringtir in. Amerîka yanî nisbetî ji me re em xwe kiriye ino Amerîka gerek tiştekî bike, Amerîka ne tiştekî dike û ne rêzgirtinê ji ji van peymanê hanê re digire. Yanî Amerîka jî ne kêmî wanayî derheqê mafê xelkê li derveyî Amerîka. Yanî em em bêjin nimûne pir in li Iraqê meselen, li li Kurdistana Başûr pêwxtê Kerkûkê, li heta roja îro li gelek deveran ma. Tiştê ku li Ukrayna çêbû destê Amerîka bi xweşî yanî bi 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 xurtî tê hebû. Îro bi çi dibînin çi serê xelkê Ukrayna tê ji ber berjewendiyê xwe û ew wana ji rêz Rêzgirtin zarokê Ukrayna jî negirtin. Baş. Ê me wê çima rêzgirtinê ji me re bigirin û em ne tiştek in ji ber Amerîka ve em ji qewla hinka ve yanî em naxwazin kêmayî li heqê miletê xwe bikin lê em li cem wana mucerred tozeke ew yanî ji wan re em ne gelekî giring in. Me dît li Efrînê çi çêbû kak Elî Serêkaniyê hat firotin, Girê Spî ma zarok tê tune bûn. Ne xema Amerîkayê çi dibe bera bibe a muhim berjewendiyê me. Û ev kesê me yî din jî di vir de yanî Amerîka wextê naştexile, dewletên navnetewî naaxivin, ya protesto nakin, li ser nasekinin, evana çima van bêrêziya di heqê me dikin. Lê a din ez xwazim bêjim ji ber yanî ji bo berjewendiyê xelkê kak Elî di rojên pêş de gelek tişt tên yanî wek dibêje tewsîqkirin yanî ana ev zarokanan jî dinya lê ne razayî wek em dibêjin raza razî bû raza yanî wê bi kar bê wextê gok berjewendiyê wan tê di were in wê rokê tê binere bêvayî me hemû tişt tewsîq kirî ev qa zarok we revandine û we tewqî kirî ku wan narevînin yanî wê rok were serê wan derxin bikin wek nêmû. Wek bikin wek ji xwe re nimûne yan jî bikin hecetek ku gi tiştekî bi van bikin yan tiştên nû ji wan bixwazin. Kerem. Baş e kak Şêro dixwazim vê bêjim. Yanî milîsên PYD'ê Rojavayê Kurdistanê ev e çend sal e zarokên 10 salî, 12 salî, ciwanên jêr 18 salî direvînin, leşker dikin, pêl hemî zagon û yasayên navdewletî û civakî û yên mafên mirovan û yên zarokayetiyê dikin. Her wiha jin tên revandin, her wiha ciwanên Kurdan tên leşkeriya neçar tên birin yanî bêjin vana jî direvînin. Yanî ciwanên Kurda jî bi giştî yan beşê herî bêhtir hemû koçber û derbider bûne. Demografiya Rojavayê Kurdistanê hin bi hin tê guhertin. Niha ji dergehê Sêmalka ku mo derbas dibe Cilê esayîşên PD wan e, lê beşê herî bêhtir ji wan e pêkhateya erebên jî ji xwe her kes vê îro dizanê. Berê Rojavayê Kurdistanê bi kur ve çê Kak Şêro wekû şirove? Kak Elî yanî ê pirsa te gelekî dijwar e, gelekî bi êş û xem yanî xemgînî ye bi rastî pirsek Gerek wextê mirov vê pirsê guhdar bike gerek bigirî çi bike yanî yanî însan dawiya mirov tê yanî bi rastî ana tu wilo vê pirsa an ji min dikê ez gelekî gelekî pê dêşim yanî ev êşa ku bi serê me dihat û ev tiştê ku givana bi serê me dianî û heta aneka xelkê me neçar kirin bi sedhezaran bi hev re reviyan û xortê me bi devera hanê vala kirin bi rojane belkî li deverna em carna dibihîzin Kak Elî 300 400 xortê me di riyê aliyê Dirbêsiyê û di riyê Qaçaxer wextê dinya baran bi yan jî mij û dûman pir bi xelkê me direvînin. Evana yanî bi rastî ji roja ku ana pêşî min qala xwendinê û textoriyê û xelkê me çawa dikirin textorê me dibirin û muhendisê me dibirin camîyê me dibirin kesê ku dibistana xwe cîhatî bû xelkê li govaya wê rokê bibe textorek yan za bibe tiştek berê xwe didan wî ew jî dibirin. Vana dixwazin yanî planên wan wilo hene. Mexabin miletê me yî Kurdê Sûriyê me ev tiştê han neda ber çavê xwe, me me bala xwe nedayê wek kesên yanî wek we'î mujtema'î. Me dît li Bakurê Kurdistanê çi kirin, hemû Kurd tê de koçber kirin, bi hezaran gund xera kirin, dibistan di tê bîra min di di belavokên xwe de kêfxweşî dikirin digot me du dibistan û sê dibistan û sê mamoste û du mamoste me me wan tune kiriye û me dibistan fecirandine. Me ev tiştana kirine tenê ji bo xelkê me li gundan bêçar bimînin yan birevin yan jî bêxwendin bimînin têkevin dû wan de herin bi xewnin wan de Kurdistana ew bikin. Evana planên wan ji roja roj de yanî tiştekî wan û kurdiyetê bi hev re tune yî. Wek em dibînin serokê wana ev qas sal li Sûriyê ma û îtîraf kir got wella Kurdistan li Sûriyê tune yî eşkere gotî di di sebet eyam me'al qaid nizanim çi. Yanî gelek tiştê wan wextê tê girtin dibêje ez ê xidmeta we bikim. Wana berê gotî wek Kurdistana Başûr xincer di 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 kêleka Tirkan de û xincer di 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 kêleka Ereba û Firisan de. Evana gor tu dibîne tiştê ku derdikevin eşkere dikin serkerdeyê wan. Evana hatine texyîra demografî têxin welatê me de. Kak Elî ez dixwazim ji te û temaşevanê te re bêjim berî du rojan xortekî hevalê vê hereketê yê gelekî şerê min dikir lê ne şerê yanî xerab tim digot kak Şêro tu tu yanî şaş zêde di ser wan newlo yê rastî ji wilo xweştir ê û berî du roja sê roja vegeriyayê tiştekî yanî mir ştexilî girî jê kêm bû digot ez çûmi welat elesas çûmi Kurdistana xweş û çûmi Kurdistana azad û te destkeftin dibê yanî tiştekî tesewir nabe koçberî texyîr demografî birçîbûn tunebûn yanî tiştê ku ku hat yanî însankî hevalê vê rêxistinê ji min re dibêje tiştê te gotî heta ana te tiştek negotî yanî ev xeydun min peyde îja kak Elî evana tenê yanî kiryarên wan tenê hatine miletê Kurd tune bikin ew bikin ez dixwazim vê jî bêjim ev hereketa hanê Hereketek belkî ji dewletên dinyayê gişî xurttirîn. Hinek hene dewletên dinyayê dewlet in bi 50 sal û 60 sal navê çî ewa wana nagê 15 yanî 10 milyara yan 5 milyara yan ew êvana em ana dibînin bi sedhezar milyara heye. Ê hiqa perê we hene û ewqa tiştê we hene çima hûn hûn hereketkî çarekî ji Kurdan nakin? Îzin hûn ne ji Kurdar dikin mejiyê ku gi vê hereketê bi kar tîne ne mejîkî Kurdî yî. Laş Kurdî yê pê tê xapandin Kurdistan û ew e lê a dirist mejiyê ku gi wana bi kar tîne heta roja îro ne mejîkî Kurdî yî û ne tiştekî Kurdî û ew tê de heyî giş istixbarat in, istixbarat belkî 15 dewlet istixbaratê duwelî ji xwe re wan bi kar tînin, bûne grûpat, her yek hevalê dewletkî, ê hevalê Îsraîl, ê hevalê Îran, ê hevalê Tirkayê, ê hevalê Erebayê û Be'sê û ê her yek ji wana karê xelkê dike, lê bine yanî ez naxwazim ez bêjim kes in xayîn in ya wilo, ji ber însanê xayîn wextê ku Kurd bû bi te re bû û ser kurdîtiyê bû xiyanetê ter bike ew xayîn ê vana karê xwe bi cî tînin ew kesana serkerdeyên wan ne xayîn in kesên îstixbarat in û xelk wan bi kar tînin karê xwe bi sed sedî dikin henekê xwe bi xelkê dikin dinya giş wilo yê Kemal Atatürk henekê xwe bi mileta dikir Seddam dikir û Hafiz Esed dikir û her wiha ew jî karê xwe dikin karê xelkê dikin ez nizanim kak Elî yanî tiştê ku gir welatê me dibe hemû bi plan e Tiştekî fewda tê tune yê, texyîr demografî, heta bajarekî wek Amûdê û Dirbêsiyê Ereb nisba wan a pirtir bûyî ji a xeyrî wan Kurda, di Qamişlo de her wiha, meselê eqarata, meselê tiştekî ji ber xwe tune, giş plankirî yê û ev plana hanê di dîro yanî di rojên pêş de yanî ez te pirs kir ino berê me bi ku ve yê, berê me yanî Yanî pir xerab rewşa me, heger tiştek wek dibêje mucîzek hebe, guhertinek hebe ki berjewendiyên xelkê bê xwestin ku em li wir Kurd bimînin, em ê dîsa vegerin. Lê gor ew ew dikin û gor ew tê de heta ana serkeftî ne, tiştekî wek Kurdîtiyê nemaye, berê wê na heta aneka gelkî ber xerabiyê diçe. Mixabin. Belê cihê mixabiniyê kak Şêro bi rastî jî tiştê ku hatî serê Rojavayê Kurdistanê û tiştê ku ser gelê me li Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê meşin dilê me teval ser tê şê bi rastî. Gelek spas şirovekarê siyasî yê Rojavayê Kurdistanê Şêro Sûg li ser şiroveyên ku de dayî me got mêvanê Rêbaz News wî. Gelek spas kak Şêro.